Ji kampa Mehmûdlî ya li kantona Tebqayê îro koma yekemîn a koçberên ji Dêra Zorê vegeriyane warê xwe. Rêveberiya Xweseriya Demokratîk bi koordîneya Komîseriya Kar û Barên Koçberan ya ser bi Neteweyên Yekbûyî ve xebatên veguhestina koçberên ku dixwazin vegerin warên xwe didomîne. Di vê çarçoveyê de koma yekemîn a koçberên li kampa Mehmûdlî ya kantona Tebqayê îro ber bi Dêra Zorê ve bi rê ketin. Kampa El Mehmûdlî malbatên koçber ên ji gundewarên Heleb, Humus, Hema û Dêra Zorê di nava xwe de dihewîne. Hejmara malbatan 1218 in, her wisa hejmara kesan jî 9362 kes in. 56 malbatên ku dixwazin vegerin deverên xwe navên wan hatin tomarkirin. Niha deh kerwan hatin amadekirin. Me koordîne bi Rêveberiya Komîseriya Rêxistina Blumondre kir. Em weke Rêveberiya Kampa El Mehmûdlî me vegera penaberan a bi ewle bi rêxistin kir û hemû pêdeviyên wan dabîn kir. Îro kerwanê yekem bi rê ket. Em bi hêvî ne her kes vegerê warê xwe û aştî li tevahî Sûriyê serwer bibe.